Me Ferhat Hemo jî ji bîr nekiriye. Peyamnêrê me bû li Rojavayê Kurdistanê. Zavayê nû bû. Ew û kameramanê xwe Mesûd Eqîl roja 15 meha yekê sala 2014 li ser riya di navbera Qamîşlo û Til Koçer de li Rojavayê Kurdistanê hat ketibûne destê çekdarên DAIŞ'ê. Piştî 20 mehan Mesûd Eqîl hate azadkirin lê heta niha çarenivîsa Ferhad nediyar e. Ev 10 sal in ji dema ku ketiye destê DAIŞ'ê ve heta niha wenda ye û kesek nizane li ku derê ye. Ne diyar e. Malbata Ferhad û hevalên wî hêviyên xwe qut nekirine ku rojekê Ferhad vegere nava wan, yanî li benda vegera Ferhad in. Di piştî ku civînên li Hewlêrê hatin lidarxistin di navbera Encûmena Kurdî û ya Gel rêkeftineke di navbera wan de çêbû, yek jê vekirina. Xwediyê vî dengî hîna bi xortanî û ciwaniya xwe şane bûbû, ji dayik û malbata xwe hate qutkirin. Çarenivîsa peyamnêrekî ku hêj 25emîn mûma temenê xwe venemirandiye, Bê sûc hate girtin û wendakirin. Ferhat Hemo Rûdaw. Komela Qamişlo xwest ku kêfê têxîne dilê wan de. Taekwondo serkeftinan ji miletê xwe re tîne. Qamişlo, Gebeka, gundên Rojava. Kampa Basirma, Amûdê. Ferhat Hemo Li gel Tora Medyayê ya Rûdawê li Qamişloya Rojavayê Kurdistanê kar dikir. Ciwanekî tijî hêvî bû. Zû ji hêviyên xwe hate birîn. Piştî heşt meh û du heftiyan ji karkirina wî li gel Rûdawê, Ferhad û wênegirê pê re roja pazdehê Çileya 2014an li ser riya sereke ya di navbera Qamişlo û Tilkoçer ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hate girtin. Sibehê saet neh bû. Ez siwar bûm li seyarê, hidda me hemû tev me bû, kamîreyê me. Hûrgiliyên girtina wan di kurtefîlmekê de hatin nîşandan. Ji girtina wan hetanê bi êşkencekirina wan. Zanyarî ji devê wênegirî wî ve bûn ku piştî zêdetir ji 20 mehan hate azadkirin û bi malbat û kesûkarên xwe ve car din şa bû. Lê Ferhad ji wê demê ve wendayî ye. Tenê wêneyên wî yên li ser dîwarê hundirê malê li Hesekê zaleqandî ne. Hinekî kela dilê diya wî hênik dikin. Dayikek xwedî hêvî ku ji deh salan ve Li benda dîtina kurê xwe ye. Ferhad Hemo ket sala deha mefqûd e, windayî ye, DAIŞ wî xetifand. Heyanî ku DAIŞ hebû li mintîqê emela me têd xurt bû ku êsîr di destê DAIŞê de ye. Piştî şerê Baxosê ji 2019 de heta niha te agahî negihan destê me. Bê Ferhad heyî wile şehîd e wile em tiştekî heya niha ka em ser Ferhad heya niha em nizanin. Piştî rêkeftina di navbera Rêveberiya Sêmalka û Rêveberiya Pêşabûrê biryar derket ku rojê 400. Ferhad Hemo wekû yek ji çalaktirîn peyamnêran li navçeyê kar dikir û li gel hatina DAIŞ'ê Bi riya Rûdawê bû çavkaniyeke giring û cihê baweriyê ji bonî veguhestina rastiyan. Kontrola rejîmê de bû. Di dema din de di bin kontrola çekdarên îslamî de bû. Lê anha di bin destê Yekîneyên Parastina Gel de ne. Û ji ber Ferhad fexûr im. Ez ji girtina Ferhad serê min bilind e. Ez rokê dilcîkî neêşiya min û Ferhad çû winda bû ji bo sebebekê ne baş. Ferhad ji bo sebebekê baş, ji bo karekî, ji bo miletê xwe, ji bo dengê xwe bigîne alemê li êş û awazê miletê xwe bigîne ji derve. Ferhad ez serê min ji ber bilind û ez pê fexûr im. Ferhad Zavayê sê mehan. Xweşî ji gencîtiya xwe nedît û xanimeke genc li pey xwe hişt û diyeke dilşikestî ku xeyala wê li gel bîranînên herdem yên zindî yên kurê wê yê li ber dilê wê şêrîn li hundirê mala vala difire.